Dubare da baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Komîteya Çandiniyê û Samanên Sewaldariyê ya Kantona Cizîrê rakihand ku hinek zevî mişkê zeviya lê derketiye. Ev yek ji zirartirîn pirsgirêkên li zeviyên çandiniyê dikevin guhdar û bînerên hêja bo bêhtir Agahî niha bi riya telîfonê Birêz Mizgîn Mirad, Hevserokatiya Beşê Parastina Binekê Giyayan ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê bi me re Dembaş mamoste. Dembaş, dembaş. Spas ji bo tevlîbûna te mamoste Mizgîn. Destpêkê di em û xelk nas bikin ev mişkê zeviya çi lawirê, çi bandorê li zeviyan dike, kîjan cûre ji Zeviyan yan ji giyayan bandorê dike û tehdîlê dike. Em ji te nas bikin. Tada wê nake bêtirê xwe li genim dike. Genim. Yanî dest genim yanî wextê ku derdikeve yanî digihê yanî wextê ku yanî înbatayê nake baş bê ew hewîrdorê xwe yanî belkî carna jî du metre sê metre hewîrdorê xwe yanî Dixwe yanî nahêle tişkî. Yanî erda sor derdixe. Ew ê te'da wê nake gelek lê heye. Ji beriya ku genim derkeve yanî mefrûd mêrkê muzarih derkeve ser erdê xwe berî inbatê yanî wextê ge hebe mukafehe bibe baş e ji ber ku di wê fetrê de mişk berçî ye wextê madê bi kar bêne wê bixwe yanî. Wekî dîşkê yanî piştî inbata genim yanî ku inbat bû genim. Gerek ê muzara derkevî dise kişfê mêzênê ka ew qulê mişka li kudrê hene wa qula hemûa bi lingê xwe pêlêkê hemû qula bigirê û piştî wê birokê a di duwa madê bi kar bênî mêzê kîja qul ji wan nake şixal e. Ji ber ku te'da mişk yanî gelek li genim heye. Niha taybet li genim te anî ziman. Li gorî ez zanim ev mişkê zevî ya ne tenê genim yanî gelek cûreyên din jî ji. Heye wek ez te re bêjim wek mistewdeatê ê genim weke kitsê genim wanakê tada wê nake li wa jî heye. Ta dara jî eger genim tenê. Dibêjin dar jî yanî qurim wê daran. Yanî heta erê erê yanî tometî yanî tada wê nake heye yanî. Belê. Ji beriya kirim ke. Berdewam bik mamoste, berdewam bik. Beriya ku yanî vê madê bi kar bênê, yanî mesen yekî muzara li gund e, lazim e diriya komînê re ew diriya wehdê irşadî re xeberê bidê ehlê gund û wana kê ino vê made hena ez ê bi kar bênim. Belê. Ji bo ew jî hesabê xwe bike pezê xwe wana kê nebirine nav zad, ji bo tadel wana newê. Yanî yema û yema tadel xelkê hatiye pezê wana kê miriye, ji ber ku mada em bê fosfîdizm ji heram şikayê yanî. Belê, em ê behsa van xalan bikin mamoste di derbarê vê xala ku te anî ziman lê berî wê jî em ji te nas bikin ev mişkê zeviyan li ba me derketiye, pir derketiye, rêjeya derketinê çiqas e, li ku derê ji herêma me? Heta heta anha yanî me yanî xeber da beşê me yê wîqayê ê bajara wana kê. Belê. Me got li ciwara me got me da fosfîn zeng li cem me heye di mistewdeatê me de. Evî sal du sal e ew made mitewefir e li ba me. Yanî heta weke roja îro ji ê keskî xeber nedaye me negotiye li filan cî tada heye. Yanî bêhtirê xwe ev tada wê nake li erdê ê bej ne ê mirovî. Wek mintiqa Dêrikê em dibêjin mintiqa Girkêlekê, Çelexa, Wana Tirbespî ew mintiqa me yê şerqî bêhtirê xwe tada li wir heye yanî. Ema ê mirovî Tada ênakê nîne lê. Belê. Ev yek jî wê bala min dikişîne ser sedemên ku mişkê zeviya li van zeviyan derdikevin. Ji ber çi derdikevin? Ji ber rewşa seqayê, rewşa zihayî te anî ziman erdên yên ku bi av in, rewatê dihenin û erdên zihayî. Sedem çi ne mamoste? Bi giştî û li ba me bi taybetî. Erdê ê mirwî, erdê mirwî avdayî ye, mişk nikare tê de bieyşî yanî ji ber ku ew quleyê nake xwe tê tije av bibin wê bêne fetisandin. Ema ê beş tê de heye yanî û bêhtirî xwe mişk yanî ew erdê ê tê de pir yanî derdikevin ew sedemayê nake ji ber ku em dê beqayê mehsûl sabiq ji ber ew nake dibê wek çêrî jê re dixwê dixwê û bêhtirî xwe tê de heye yanî mefrûd yanî ew erda wan pexşkirin yanî ji bo kêm bê tê de. Belê. Beqaya em bêjin mayînên ew em bêjin cureya ku hatî çandin di wî erdî hand ev yek jî dide xuyanîkirin ku gerek em bêjin ew dewra zîraî heye jê re tê gotin bê bikaranîn ne heman ew ew cureyê han bêne çandin di vî erdî han de. Ê rast e. Belê. Baş e, niha mamoste yanî rêje rêjeyek taybet li ba we tune ku çend zevî ha derketine lê ev mişkîn li ba we tune wekî Heta îhsaiya. niha ê Amûdê hatine me derman daye wanakî û Derbêsiyê hatine me derman daye wanakî. Belê ez çima vê Û yekê mua ji bo yê Ah. ez ji bo yê muadelat muadelat istixdam em vê jikê bidine xuyakirin ji ji miletê xwe re no her gramek fosfîd zeng Di nav kîlok genim ê edî carna genim dikelênin ya genim sê roja di nav avê dihêlin dineqeyênin û 50 gram zeyta nebatî û 50 gram şekerê çayê. Ev xelta ya kar tênî ji bo mişka. Mamoste te got yek gram her yek gram fosfîda zink 50 gram. Kîlokek genim ê menqû ya ê kilandî. Belê. Û muqabilê wê nake 50 gram zeyta nebatî û 50 gram şekerê çay. Wê bê xeltandin û wê bê wê bixê qulê mişka de. Bi şert ino ev mada hinakê wextê ku diherê çolê di bikê qula de divê ji derve nemênê. Divê hemû bikeve hindirû de. Belê. Yani ser wê erdê vê nemênê. Ji ber ku mesen pezê bikeve nav de, mesen çîçê elokê wan e, mirîşkê wan e, qazê wan e diçin nav zada wan e kî ji bo wê nexwin pê nemirin yanî. Madek sam e yanî. Baş e, niha mamoste tê gotin di derbarê ev vî mişkê han yê zeviya ku zû belav dibe, zû ji ji zeviyekê diri zeviyekê din û dema ku li zeviyekê derdikeve rêjeya bandorbûnê û tehda ku li wê zeviyê han dike digihê zêdî 60 yan 70 ji sedî eger neyê çareserkirin û berê xwe dide zeviyên din. Ji bo vê yekê çi tê xwestin ji xwediyên zeviya ji bo ku di zeviyê wî de belê mamoste li zeviyê wî Belê ez pirsa xwe berdewam bikim mamoste. Ji bo xwediyê zevî xwediyê heman zeviyê pir nebe rêjeya tehdayê yan zêde nebe û heman wextî de ji bo nere zeviyên din. Çi tê xwestin ser her du astan? Tê tê xwestin êgo mesen zeviyê xwe derman kir û jehr berdayê de û ew mişk wanakê derket çû zeviyê tirê mefrûd ewê dî jî kî kar bênê madê. Dê ew jî kî Yanî vê madê sixdan bike û jehr bike erdê xwe. Ne ma wala min çêkir û ê cîranê min zeviyê xwe çênekir. Wî çaxê wê tade car dil min bê. Divê her du cih derman bikin. Belê. Ji bo Yanî ji her katê xwestin ku derman bikin. Ji bo divê hevkarî hebe ne tenê ji alîkî yekî zeviyê xwe paqij kir û yê din paqij neke. Baş e. Belê rast e. Aha. Niha te anî ziman di derbarê bikaranîna ev jehra han çawa tê xwestin bikar bînin. Niha ev derman li ba we peyda ye. Kesên ku bixwazin dikarin berê xwe bidin ku derê û çi tê xwestin ji bo ew dermanê han bi dest bixin û li zeviyên xwe belav bikin. Temam. Aniha mada teqrîben 145 kîlo fosfîd zeng li cema di misewdeyê de muxezena. Belê. Ev mada hanakê Di riya saziyê me yê zîraa ê bajara ew beşê wîqayê ê me her bajarekî beş beşekî wîqayê qismekî wîqayê tê de heye. Di riya wa re çi kesê muzariek ku bixwaze vê madê bi kar bêne ber riya xwe nake ba bixwe di riya weheda erşadî re bê muwafeqê çê bikin di riya lijna zîraa û serwa heywanî ya muqataa Cezîrê Hîmo wî çaxî em madê didine wan nake û em tewcîhata didine wan nake çawa vê madê bi kar bênin. Belê baş e. Mamoste niha ji bo ev jara han ji ber pir bi zirar e, gelek zirarê wî hene, jara wî pir xurt e. Niha em hinekî kesên ku li me guhdar dikin, cotkar, em hinek agahiyan ji wan bêjin. Çawa gerek hayê wan ji mesela em bêjin pîvanên gerek bi kar bînin dema ku ev jarê han belav bikin ji bo ne tehde li lawirên din bê weke tanî ziman, pez yan Yan însan jî ji ber pir jehra wê xurt çi tê xwestin ji wan li ber çavan derbas bikin. Yanî me weke destpêkê da xuya kirin yanî weke muadel me got gramek fosfîd zeng ji kîlok genim ê kelandî re û 50 gram. Şekir û 50 gram zeyta nebatî. Ev made henakî berî her tişî xwe têkî sedan bikî berî her tişî divê ilmî gundî xwe bikî ehlê mintiqê bikî ino ev made henakî ez ê bi kar bênim ji bo teadel keskî newê yanî yanî heta wextê ku genim ji derve bimênî wextê bi tometî nekevî qulê de wê teadel pez werê wê teadel teyrika werê heta teyrikê ji ê ê ê ji derve jî kî weke kevoka wanakê ê li cewj kî wextê ku bixwin wê pê bimirin yanî. Ji divê ev made hinekî bi hezir istixdam bibe yanî. Ji ber ku xutota hinekî gelek heye. Belê. Baş e mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min e pirsî kerem bike. Dawiyê em dibêjin muzareyê xwe, felahê xwe, beşê wîqayê Muqataa Cezîrê, em li Hîmona mekteba wîqayê ji we re devê deriyê vekiriye, kîjekî li gel hûn bên em hazir in ji we re bi kul îmkaniyatê xwe em Bi we re ne yanî. Çi ji me bê xwestin em alîkar in bi we re. Belê gelek spas. We spasiya te dikim, we spasiya kadirê Bûyer FM dikim. Belê. Ku ev cara duyemîn em dibin mêvanê we. Belê em kêfxweş in. Silav û rêz ji bo we hemû we. Em jî kêfxweş in mamoste silav û rêz ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te û agahiyên girîng ku te ji me re gotin birêz Mizgîn Mirad hevserokatiya beşê parastina binekê giyayan a kantona Cizîrê bi riya telefûnê tu bi me re bû gelek spas.